Kek Dilbixwîn merheba ji te re. Teb'an evo em ki dêzi bigewrin manê ke em nefsî vî rengî li vî cildî kin. Ew bi vî şeklî. Em ê vî dezî bigewrin ano. Avayî jî têkin. Manê ke em bidirûn. Ez Samî ji mentiqa Efrîn im, ji gundê Çeqelo me. Çeqelê Şî. Ez salê 1992 bizebit ez hatim nav îş, îşî, kuşin, em vê re bi soranî dibên kuşin, em vê re dibên tencîd seyarat. Bi erebî me vê re we digot teb'an em li Heleb mezin bîne. Teb'an hev kore jê li Bistanboş min dest pê kir. Mielimî min navî gênde Ewnî bî, Allah yerhemo, Xwedê rehma xwe lê ke mir. Ez sê çar sala li wir şixulîm. Poşînkê jî ez çûm cem ne yekî din navî gênde Nîha Dodo. Hew jî ji Reco bî. Teb'an Ewnî pismamê min bî. Nîha Dodo jî ji Reco ji gundî Kerrê. Hew jî teb'ê nehiyê Reco e. Eva cildî golik e, eva ê manga ye. Em vê ji tirka tînin. Hinek heye em ji sînê tînin, heva sîne ye. Hinek jî heye vê re dibên mişeme, heva li gidera heye. Yanî çi me ji sînê tînê, tu ji Tirkiyê tînê, tu ji Îranê tînê, eva ji gidera ye. Bes baştirîn new'ê di wê ev cilda ye. Eva pîstê golikî ye. Eva mezbût e. Bes di vir de yanî daxwazek me ji hikûmeta herêm heye. Naka eva werşa min e, eva ciyê min e, eva dîkana min e. Ez dixwazim ez vê dîkanê mezin bikim. Aletin gerekê min in. Yanî resmal gerekê min e. Tiştek heye naka meselen deşbûlê di wê em kê texlîf bikin makîne gerek e. Makîne din hene gerekê min in ez gerek bikirim. Gerek hikûmet yarmetiya min bide. Yanî hikûmetê herêm parê bide kesid êkê Kurdistanê pêş xin. Kesid êkê meselen naka 15 kes 20 kes cem min şixul dikin. Bila bi 25 bin, milo bi si kes be. Em spasiya Qenata Rûdaw dikin ke îhtîmamê dide Kurdidme li her çar parçeyê Kurdistanê, çi li Başûr be, çi li Bakur be, çi li Rojhilat be, çi li Rojava be. Zor memnûnê wan dikim û destxweşî ji wan dixwazim ya Reb, ya Reb, ya Reb bi ser kevin.